Ziman jiyan, nasname û xwebûyîn e. Xwedî wateyekî pîroz e, bi taybetî jî ji bo gelekî ku dîroka de necatparastan xwestine wan bê ziman bihêlin. Pazayê Gulanê ji bo gelê Kurd rojek ji rojên hebûnê ye. Di sala 1932 an de yekem car li Şamê Mîr Celadet Elî Bedirxan bi tîpên latînî kovara Hawarê weşandiye. Ji wê rojê ta roja me ya îro ev tîpên bûne bingeha xwendin û nivîsandina bi zimanê Kurdî. Ev roj weke roja zimanê Kurdî hat diyarkirin. Ji bo vê her sal bi dilekî pir mezin, bi eşqekî pir hempa em pîroz dikin û bi dengekî bilind em ji dijmin re dibêjin em Kurd in, zimanê me Kurdî ye. Ne siyasetê we ne jî zordestiya we me ji nasname dihêle. Em Kurd in, xwedî çand û ziman in. Bi vê boneyê em dîsa dibêjin zimanê me rûmeta me ye. Ta ku em pêşerojekê azad xêz bikin pêwîstiya me her tim bi parastina ziman heye, bi fêrkirin û fêrbûna Kurdî. Bi vê boneyê em roja zimanê Kurdî li pekrewanên azadiyê, li Rêber Apo û li hemû mamosteyên zimanê Kurdî û li hemû gelê Kurd pîroz dikin. Em em hemû têkoşerên ziman bi bîr tînin û dibêjin em şagirtên Şehîd Egîd, Şehîd Viyan, Şehîd Zozan in. Heya ku xewnên wan pêk tînin em dev ji vê riyê bernadin. Em weke KPC Heleb doza xwe bi biryaredeke mezin nû dikin. Heya ku yek zarok bê zimanê Kurdî nemîne em ê xebat bikin. Banga me ji hemû gelê Kurd re jî heye. Ev dem dema xwebûyîn û azadiyê ye. Dema xwedîderketina li xwîna şehîdan e. Pêwîst e her Kurdek bi zimanê xwe bixwîne, bi zimanê xwe binivîse. Bê ziman jiyan nabe. Bê ziman jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe.